William Shakespeare di romana xwe ya ku Romeo û Juliet de behsa evînekî dike, behsa eşqekî dike ku li wir de Romeo û Juliet bi hevdu re xeber didin. Romeo hatiye ber mala Juliet êvar e, derengî ketiye, saet bûye dudo û sê şevê. Juliet bangê Romeo dike, dibêje Romeo zaf derengî çêbû, îdê tu biçe. Romeo Juliet re dibêje ku tu rast dibêjî, heqeten jî zaf dereng e. Lê em dikarin wek ku em ji nû ve em dest pê bikin. Vê saetê wek ku nû be em dest pê bikin. Îro 21ê rojiyê ye. Neh rojê me man. Em jî dikarin wek ku îro nû me bi Remezanê dest pê kiribe, wisa em jî dest pê bikin. Vê roja ku neh ro maye vê derengiyê em dikarin bêjin ku ev ro roja yekemîn e. Em ê nû dest pê bikin. Hêj ew fersend û îmkan hê jî ji me re maye bêguman. Divê em vê neh rojê ku maye divê em di nav xêr û bereketê de, di nav îbadetê de bi hevdu re derbas bikin. Tebî bêguman di vir de evî neh rojê ku maye ka em ê çawa derbas bikin? Di nav bereketê de, di nav îbadetê de, di nav xêr û hesenatê de em ê derbas bikin. Em ê çawa derbas bikin gelo? Bêguman evî neh rojê ku maye fersend û îmkan ber me hene. Çi ew? Em ê mêjê xwe bikin, em ê îbadetê xwe bikin, em ê rojê xwe bigirin lê rojêka baş em ê bigirin. Çawa em ê bigirin? Em ê ranezin heta çar û pênca. Em ê derdê feqîra rewşa wan em ê zanibin. Bêguman terbiyeya nefsê jî di vê mehê de muhîm e, girîng e jî. Menqibeyeka Mewlana ya Mesneviya Mewlana di derbarê pozbilindiyê, di derbarê ku vê mehê de ew nefsê xwe divê meriv têk bibe, ew nefsê ku meriv pûç bike di derbarê wê de gotiye, Malûm e pozbilindî ya qişmişê mislumana nabe, li mislumana rûnanê. Ma nasa ye. Roma efû Mewlana dibêje ku di mesneviya xwe de rojekê daristanek heye, ormanê de heywan tev civiyane, her kes ji mişkê gilîdar e. Mişk. Mişk şêr dibêje ku Wisa em bêjin zilmiyê zehmetiyê li me va dike ku tê cem min tiştekî bi min dike, wek bêjin xirabiyekî bi min dike. Dûr de maymûn radibe, maymûn hakeza cê re dibêje, dibêje hal mesele mişkê ev e. Yekî din heywanekî din radibe ew jî behsa tiştekî din dike. Her kes ji mişkê gilîdar e. Yanî îlla ew mişkê di nav di nav wek bêjin Heywana da gelekî netebitiye û nerehetiye jî. Dijivin, dibêjin ku em ê dersa berdêla vê yeka mişkê em ê bidin. Her kes radibe tiştekî dibêje, em ê mişkê wisa bikin, evîna dibêje ez ê mişkê bixwim, ez dibêje ez ê mişkê lêxim, ez dibêje her kes tiştekî dibêje. Pisîk ji wir de radibe ku dibêje ku ez û mişkê dijminê hevdû ne. Ku heke dersek û berdêlek bidê divê ez bidimê. Dibêje ku hûn ji min re bêlin. Heywan jî tevvek wê ew kê dikin dibêjin tamam berdêla wê çi be dersa wî ti bidê. Mişkê radibe li wê derê tabî ew jî netebitiye nerehetiya dike. Pisîkê wê dibîne û berê ser dide. Pisîk û mişk direvin, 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 direvin di nav wisa baz dide ku dikevin mêrgekê. Dikevin wisa deşteka fire ne dar heye, ne çiya heye, ne kevir hene, ti tiştek jî tine. Dibêje ku mişkê di nav xwe de dibêje, dibêje ez aniha hatim girtinê. Heke mişko, heke pisîkê min bigire ew ê me bixwe. Tam di wir de di nav deştê de, di nav mêrgê de Çêlekek dibîne. Diçe bi lez û bez bi bazan diçe cem çêlekê, dît çêlekê qurbana te me, min beşêre, qurbana te me, min beşêre. Çêlekê serê xwe radike lê dinere mişkê ye. Mişk tiştên ne baş haniye serê çêlekê jî. Çêlek dibêje mişko te nerehetiya bi min jî dikir. Te wê rojê îşê hanî te serê min, ma nayê bîra te. Ya dibêje min kir te neke, min kir te neke. Rehme li bavê te, rehme li bavê te. Min jî beşêre dibêje. Lewk dike, dibêje were pişt min. Di vir de divê qene tam were fehmkirinê. Tê cem pişta çêlekê, çêlekê li ser wê, li ser mişkê rêx dike. Wê dibe şêre. Pisîk tê dûr de lê digere, lê digere wê nabîne. Ji çêlekê dipirse, dibêje te mişkê dîtiye, xeber nade. Di vê navberê de ew mişk her tim pozbilindiyê dike. Yanî pozbilindiya mişkê çawa ye? Qemçika wê, qemçika wê her tim bilind e, çîk e wisa. Mişka ku çîk qet tu carî jî qemçika xwe jî deynane, dûva xwe jî deynane. Lê dinêre di nava rêxê de qemçika mişkê derketiye, qemçikayê derketiye. Hema pisîkê radike, radike lê dixe û wê dixwe. Mişko dixwe. Mevlana di vir de behsa sê tişta dike. Wek ders meriv jê bihilîne. Dibêje ku di dinyayê de kesekî ku rêxê tiştekî tiştekî pîs bavêje ser te, dibêje ew dibe ku ne dijminê te be. Çêlekê pêqenciyê kir avête serê. Dibêje heke di dinyayê de kesek te di nava rêxê de, di nav pîslikê de derbixe, dibe ku ew ne dostê te be. Pisîk ji bo ku mişkê bixwe wê ji nava wê pîsîtiyê derxistibû. Ya sisêya dibêje ku di nav vê gengeşiyê de, di nav vê wek bêjin rewşa xirab de ya qemçika te, pozbilindiya te çi ye? Divê te pozbilindiya xwe ji te danîbûna. Di vir de sê ders hebûn ku Mewlana Celaleddîn Rûmî her wiha di mesneviya xwe de gotibû. Bi taybetî divê meriv ji vê ders bigire.